Ezmanê me doyikê neyê ji bîr kirin li mektebên xwe de em rehber. Xwe li derheqê pê dide hişar bikîn muheqeq hebê de bibijêrin. Em vê nehêlî hîviya mamosteyên wa ve, hîviya midûrên wa ve, ew. Vê di zarokê me dersa kirmancî, heyata Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam, dersa Quranê bibîne. Nîmetê xwe seha zêde ke. Îro heftiyê du saeta Em vî nîmet. Em vê bangaziya ha ji birayên xwe hemniya re dikî, ji mêvanên xwe hêja re dikî, muheqeq ve muheqeq em ser zarokê xwe bisekinî, em xwe. Ezîz. Em bernameya xwe bi kelama herî xweş û bi rûmet dest pê dikin ku di dilên me bi aramiyê tijî bike ji bo tîlaweta Quranê. Reng ne wesîla çêtiriyê ye, belkî ji hikmetên îlahî ne. Cudahî ne tehdîd in, wesîleya rehmetê ye. Îslam ne nêrînek tektîpçî ye. Di nav cudahiyan de esasekî biratiyê ava dike û me dielimîne hizr û şiûrek medenî. Ziman nîmetek ji nîmetê Xweda ye ku daye însanî. Tiştê ku însanî ji heywana cuda dike aqil, hiş û xwe îfadekirin e ku ew jî bi ziman mumkîn e. Ji ber vê yekê zimanê dayikê ne tenê wesîleya axaftinê ye. Zimanê dayikê nasname ye. Zimanê dayikê bîr û hafizeya însanî ye. Zimanê dayikê çand û ferheng e. Zimanê dayikê parastina bawerî û neqîlkirina nirxên însanî di navbera neslan de ye. Ji ber vê yekê em bi dengekî bilind û eşkere dibêjin, perwerdeya bi zimanê dayikê heq û mafekî însanî ye û îslamî ye. Perwerdeya bi zimanê dayikê weke ku dibêjin ji hevqetinê çênake. Bereksî vê yekîtiyê xurt dike. Zeîf nake qewettir dike. Civakê parçe nake. Aîdiyeta muşterek bi hêz dike. Tehlîkeyê çênake, emniyetê zêdetir dike. Naskirina heqê zimanê dayikê naskirina heyînê ye. Qebûlkirina heqê zimanê dayikê tesîskirina edaletê ye. Ji ber vê yekê sînordarkirina mafê zimanî, îhlalkirina heq û hiqûqên însanî û di heman demê de zulmekî eşkere ye. Eger îro em hê jî mecbûr dimînin behsa van heqan dikin, bi rastî Ev ji bo însaniyetê, ji bo welatê me şermek mezin e. Weke Hudaparê helwesta me zelal e. Ziman ayeta Xwedê ye. Zimanê dayikê heqekî ku bi Xwedêdanê re ji dayikbûnê Xwedê Teala daye însanî. Di perwerdeyê de zimanê dayikê pîvan û mîhenga edaletê ye. Derdê me ne tevlîhevkirin e, nîqaşkirin e. Derdê me avakirin e. Micadela me ne şer û pevçûn e. Teslîmkirina heq û hiqûqê ye. Rêya me rêyek musbet ya çêkirin û rastiyê ye. Eger îro perwerdeya bi zimanê dayikê di statuyeke dersa bijarte û Di heftê de du saeta sînordar kiriye. Bêguman ev kêmasiyek mezin û wehametek cidî ye. Çûna em vê îmkanê piçûk bibînin. Lê dîsa jî heta ji destê me bê em ê xweyîtiyê lê bikin. Em ê jê îstîfade bikin. Eger em wekî weliyên zaroka û dê û bava xweyîtiyê li vê Vê heqê henê bikin. Eger em zarokên xwe teşwîq bikin, eger wekî civak em bi hişmendî nêzîkî vê meselê bibin, ew ê ew ê çaxê rastî wê derkeve meydanê. Çiqasî îhtiyacî bi vî heqî heye wê xwe nîşan bide. Wextê rastî derkeve ortê ew ê hingê wê çareseriyê jî bi xwe re derxe meydanê. Em bawer dikin ku dema rastî derkeve mecbûrî wê her kes ser vî heqî bisekine û. û ji bo dayîna vî heqî jî wê îmkan çêbibin. Ji ber vê yekê em ji vê derê bi zelalî bangê hemî dê û bava dikin. Bi teqez di dersên bijarte de ji bo zarokên xwe hem dersên zimanê dayikê hem jî dersên baweriyê baweriya we temsîl dikin bibijêrin û tercîh bikin ku ev dersên hene kirmancî ye û dersa Quranê ye û siyera Pêxember eleyhîsselatu wesselam e. Ev ne tenê tercîhek ferdî ye, ev mesûliyetek civakî ye jî. Ev helwestekî exlaqî ye. Ev xweyîderketina li pêşeroja xwe û îstîqbala xwe ye. Zimanê dayikê temînat û dengê heyînê ye. Zimanê dayikê nîşana xwedîderketina li nirxên însanî ye. Em bawer dikin ku edalet were avakirin, biratî wê xurt bibe. Eger heq bêne teslîmkirin, yekîtî wê mezin bibe. Eger ziman azad bibe, wê milet jî nefesê bistîne. Em wek Hüdapar li ser xeteke ku rûmetiya însan û edaletê, edaleta Îslamê esas digirin û li hemberî her newî înkar û asîmîlasyonê radiwestin. Û ez bi taybetî dixwazim bi dengekî bilind îfade bikim. Hedef û armanca Partiya Doza Azad Hüdaparê ew e ku li ser bingeha edaletê welateke welatek û nîzamek hur û adil were avakirin ku di merkeza wê de însan û nirxên însaniyetê sereke be. Tê de hemî nasnameyên etnîkî û bawerî bi qanûnê were naskirin. Parastina dîn, can, mal, nesîl, eqil bête temînkirin. Serdestiya hiqûq û edaletê ji bo her kesî tam û bê kêmasî bê tesîskirin e. Hêvî û temenniya me ji Rebbê me ew e, me bike ji wan kesên ku heqiyê û edaletê li ser piya digirin û li hemberî zalim û zordesta radiwestin û şahîdiya edaletê dikin. Pêşî ev heqê hana beriya 1400 sal e. Malûmî wê Rebbê me daye me, Rebbê me daye însana. Ji ber vê na meşrûiyeta me meşrûiyetkî herî bilind e, meşrûiyetkî bêminet e. Meşrûiyeta Rebbê me ye ti kes gerek e nikaribê destê xwe bavêje vî heqê însana, vî mafê însana. Wan vê jî dizanin, hûn jî dizanin gerek em vêna qenc Serê xwe de jî rûnênin, di temamê bername û xeberdanê xwe de jî belkî di siyaseta xwe de de jî rûnênin. Di dinyayê de ti kes nikarê weke Rebbê alemê edaletê tesîs bike, di qeweta ti beşera, ti sîstema, ti qanûna nikarê edaleta kûr, edaleta adil ku di nav însana de tam edaletê rûnênê, huzûr û aşîtiyê û yekîtiyê çêbike. Ji Rebbê me bê ti kes nikare vê edaletê rûnênê. Yek beşerî hiqûqê ku vê îdiayê bike bê em ji dawa ji dînê îslamê yan jî ji Rebbê alemê bêhtir em karin edaletê deynin, bêhtir em karin aşîtiyê saz bikin, ew derawkî gelkî mezin a. Heta niha tarîxa dinyayê de ji xwe hatiye fêhmkirin ku yek qanûna beşerî huzûr neaniye, aşîtî neaniye, edalet îcra nekiriye, nerûnandiye. Her edalet heta îro ji wexta ku dinya saz bûye bi dînê alemê hatiye sazkirin. Medeniyeta îslamê îro li dinyayê bûye menbeê edaletê û aşîtiyê û wekheviyê. Bes Ewropa vê bi me dikin, qenciyê me, başiyê me, xezîneyê me ji me distênin, didin medeniyeta xwe li ser înşa dikin, huzûra xwe û qenciya xwe û zengîniya xwe û dewlemendiya xwe li ser înşa dikin, li ser değerê me, li ser medeniyeta me înşa dikin. Bes li ser sefaleta me, li ser gengeşiyê me, li ser huzûrsiziyên me înşa dikin. Qenciyê me ji xwe re dibin, me sefîl dihêlin, ew xwe pê avad dikin. Em vêna jî xweşik dizanin. Em serbilind in ji ber ku em dawa dînê xwe dikin, em dawa heq û mafê ku Rebbê me dane em dawa wê dikin. Hezar salî li vê memleketî em bi biratî bi hevdû re mane. Her kesî bi zimanê xwe xeber daye, her kesî perwerdeyiya xwe bi zimanê xwe kiriye. Çiqa medrese û mektebê ku berê li vî memleketê me hebûn beriya Cumhuriyetê, hemû bi zimanê kurdî hatine axaftin, ders bi zimanê kurdî hatine dan. Perwerdehiya vî memleketê me bi zimanê wa bû. Yê memleketê din jî bi zimanê wa bû. Evana temamî heta. Ku cumhuriyet hat avakirin sebebê quwetê bû, sebebê ku zexmîtî jê çêdibû, quwet jê çêdibû, hukm temamê vî welatî hate kirin. Çiqa ne li gor dilê me jî bê zemanê Osmaniya de malumê me 600 salî belkî sada qewm bi hevdû re dewam kirine, jiyana xwe dewam kirine, her kesekî bi zimanê xwe xeber daye. Rojekê jî ji vêna feşkilandin, parçalanma weke ku ew dibêjin bölünme jê çênebûye, bûye sebebê quwet û zexmîtî. Vêca îro divê em sengê xwe bilind bikin. Ê ku behnceta li me dikin esas di tebîetê xwe de vana dixin hêncet, vana dixin maskê heq û mafê însana ji bona ku nedin wana, vana ji xwe re dikin hincet. Em dixwazin vêna bi wesîla vê bernama pîroz bêjin. Ji îro pê de jî dewam bî me bêjin, dewamî jî ji xwe me digot, ji niha û pê de jî me bêjin. Belkî ji xwe malûme we yê ku siyaseta me dişopênin, yek ji esasê sereke yê siyaseta me ku heq û hiqûq mafê Kurda pêşiya wê vebe însan bigihin heq û hiqûqê xwe. Yek jî ew e. Ji îro pê de gerek e em tev de gerçî wexta ku partiya me hatiye avakirin jî her hatiye îcrakirin ji niha pê de jî bê îcrakirin. Gerek e me xwe şik bidine fêhmkirin bi sîstemê jî, bi partiyê din jî, bi îqtidarê jî temamê milet jî ku wekhevî ku pêşiya zimanê dayikê vekirina pêşiya zimanê dayikê ne sebebê feşkilandinê ye, ne sebebê belavbûnê ye, ne sebebê ku em zeîf bikevin, bi hev kevin bibe sebebê neyartiyê belkî Heta îro ji bona ku quweta me nebe yek, ji bona ku wek berê dîsa Kurd û Tirk û Ereb û çiqa însanê ku di vî memleketî de dijîn nebin yek, destê hevdu negirin, saltanat û îqtîdara Ewropa û Amerîka wa ji wan nestênin di memleketê xwe de heq û hiqûq û edaleta Îslamê îcra nekin, ev nexweşî, ev hesteliq, ev îllet xistine nav me de em pê berdan hevdu. Em vê nexweşî dizanin. Ji ber vê na, ji ber ku bi hinceta esabiyetê, bi hinceta irqçîtiyê li vî memleketî pir siyasetê qirêj hatine lidarxistin, gelek ji me belkî newêrin ji ber va tiştana dawa van mafa bikin. Ew psîkolojîk baskî li ser me çêbûye. Gerek em di bin van baskiya de jî nemênin. Tişta heq bê heq e. Tişta ku Xwedayê Teala dabê dayiye ku em lê nebine xwedî, ku em wêna bilind nekin, dengê xwe ser wêna bilind nekin. Ê muxetabê me ku ji me re tirsa çêdikin, ku ji hikûmetê re tirsa çêdikin, ku ji miletê Rojava re tirsa çêdikin, ku em vana milet tev de îqna nekin, ji we re xweşik îzah nekin, belkî pêşiya van mafa nevebê. Va heq û hiqûqê ku Xwedayê Teala dayiye me masûm in, temîz in, pak in, paqij in. Ne sebebê jihevketinê ne, ne sebebê ku tê însan bifeşkirin, sebebê yekîtiyê û quwetê û biratiyê ne. Gerek em karibin bi vî şeklê temîz û paqij bidine fêhmkirin belkî di vê de kêma ya me heye. Belkî me di wê de wezîfeya xwe bi heqî nekiriye, ev heqê masûm û temîz ji me nehatiye ku em bi vê paqijiya ha, bi vê taherîtiya ha li ber wa deynin, wa jî îqna bikin. Bes ev heye, ê ku ev nexweşî û qirêj xistina nav me de, Ji xwe niyeta wan ne xalis e. Ne ji qencî ev kir. Ne ji bona ku me esas belkî ummeta Îslamê ji hev bifeşkirê, ji ummeta Îslamê ji hev dûr kevê, parçe bibê, ev nexweşî xistine nav me de. Malûm e wê ji cumhuriyet wexta hatiye avakirin, gerek ev jî bi alenî, bi serbilindayî û bi mêranî jî bê gotin. Wexta ku ev cumhuriyet hatiye avakirin li ser êrqçîtiyê hatiye avakirin, li ser tirkîtiyê hatiye avakirin. Yek qewm dane pêş qewmê dî înkar kirine, danîne ser wana zimanê qewmekî dane pêş, zimanê qewmê dî li paş hiştine, qedexe kirine pêşiya we hatiye girtin. Ji ber çi? Ji ber ku di vî welatî de ti carî biratî neyê avakirin, ji ber ku ti carî yekbûnî çênebê, ji ber ku ti carî quwet û zexmiyet çênebê, ummeta îslamê hevdû negirin, dewamî bi hevdû re şer û pevçûna bikin, yekîtî û wehdet û mezinatî çênebê. A wexta ku em va tişta dibêjin dibê na win vana ji xwe re dixin hêncet win dîn dixine alet ji xwe re ji va tiştê xwe re win jî wek terorê wek PKK wek ê dî yê dî win va tiştê ku bêrûcitiyê ku ji teşkilandinê çêdikin win win jî wî va tişta dibêjin bes ew ji bona ku ev sîstema ji cumhuriyetê û heta îro hatiye avakirin li ser qirqirçîtiyê, belkî li ser layîqliqê, belkî li ser kemalîzmê, belkî li ser heq û hiqûqê beşeriyê Ewropayî hatiye avakirin, ji bona ku ew neyê guhartin. Ev teror û ev tiştê dî xistine hincet, xistine weke emniyet sibabî ji bona ku kes newêribin dawa mafê xwe bikin, kes newêribin dawa heqê xwe bikin. Pekî ma ev wexta ku em dawa zimanê dayika xwe bikin, wexta em zimanê dawa zimanê xwe bikin yê qewmê xwe bikin bi rastî em ji hev dikevin, em ji hev dûr dikevin, em parçe dibin, qeweta me çê na. Wellahî ku ew qedexebûna ser wa rabê, ku ew suîstîmala ser vê meselê rabê ku ew pêşiya wê vekin, em bawer dikin ji ber ku berê hatiye tecrûbekirin em ê bêhtir bine yek, em ê bêhtir bine birayê hevdu, ji ber ku miletê me yê kurd jî, ji ber ku miletê me jî wexta ku qedexe li ser wa rabin, wexta ku karibin zimanê xwe xeber bidin, wexta ku karibin zimanê xwe perwerdehiya xwe bikin, wexta ku ew medeniyeta kurdîtiya wa ku bi hezar salî wir be îro bi tirka re, bi ereba re, bi temamê gela re, bi biratî û qencî di vî memleketê de bi hevdu re dijîne, ku karibin vê kultura xwe, vê çanda xwe, vê zimanê xwe di heyata xwe de deynin, Wê bêhtir xweyîtiyê li memleket bikin, wê bêhtir xweyîtiyê li dewletê bikin, wê bêhtir xweyîtiyê li biratiyê wekheviyê bikin. Çima êdî ev dewleta me ye, ev miletê me ye, ev memleket memleketê me ye. Ez çi bim ez xwe dibînim, Tirk çi bin ew xwe dibînin, Ereb çi bin ew xwe dibînin, demek ev memleket yê me ye. Ev dewlet ya me ye, gerek em lê bibin xwedî. Hingî quwet bêhtir bi pêş dikeve. Esas di Tirkiyê de ne ku pirsgirêka Kurda heye, pirsgirêka Tirka heye. Türkçülük sorunu vardır, Türk ırkçılığı sorunu vardır. Kürtçülük sorununu suistimal edenler vardır, kendi menfaatlerine alet edenler vardır. Biz bunu kabul edip, kanıksattırıp devlete de, iktidara da, diğer partiye de, siyaset kurumuna bunu güzellikle kavratmazsak, bunu tedavi etmezsek bu sorunlar devam edecek. Yetkililerin de, iktidar partisinin de, siyaset kurumunun merkezinde yer alanların da bu tespiti yapması lazım. Bu memlekette aslında bölücülük sorunu yok, aslında Kürtçülük sorunu yok, aslında Türkçülük sorunu vardır. Yek miletê me Kurd yanî yek ku vêna suîstimal dikin başka yek naxwaz belkî 10% naxwazin ku dewlet kî dî yan jî em û Tirk pev kevin û Tirka ji xwe re neyar bibînin em we bikevin herbê de 5% belkî 3 belkî 2 jî nînin ku vêna bixwazin. Her kes biratiyê dixwaze, her kes qenciyê dixwaze, her kes biratîke li ser mafê adil dixwaze, em jî vêna dixwazin. Ev xwestina edaletê ye, ev xwestina biratiyê ye, ev ne irqçîtî ye, ev ne hesabiyet e, ev ne nîjadperestî ye, ev biratî ye. Em dixwazin vêna dengekî bilind bêjin, gerek e di vî memleketî de pirsgirêka Tirka bê çareserkirin, wexta ku pirsgirêka Tirka bê çareserkirin em bawer in ku pirsgirêka Kurda jî wê bê çareserkirin, wê ji vî memleketî belkî ev gengeşî û herb û qîtal rabê.